Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Îroj dîsa mijara me ji Îşaretul Î'caza Seydayê Bediüzzeman e. Ji ayeta 23 û 24 a em berdewam dikin. Lê îroj bi taybet me xwest ku mijara me bira di derbarê wecihên hêlên î'caza Quranê be. Em dizanin ku Quran mucîze ye. Mucîzebûna wê hatiye teslîmkirinê lê ji kîjan hêlê xwe ve mucîze ye. Li ser wan nuqteyana rawestin. Du nuqte berî wê jî ez du behsa du nuqta bikim. Yani em dibêjin Muhammed aleyhî selatu weselam xatemun nebiyyin yanî pêxemberê dawî ye. Ê pêxemberê dawî ew jî temenekî wî hebû 63 sal temen kir, emrê xwe kir, wefat kir û çû. Lê ji bona ku bikaribe bimîne bikaribe peyxemberê dawiyê be û ew mesaja wî, ew peyama wî ya ku ji însaniyetê re aniye li pê wî bimîne û her wekî ku ew li ser kar e berdewam bike, divê ew gotina ku, ew peyama ku anîbe tu xîlal, tu xerabûn, tu têkçûn neye ser wê. Kesek nekaribe destê xwe bidê wê biguherîne, nekaribe nazîreyekê, kitêbeke mîna wê bîne, wiha keza. Divê her wekî ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam li jiyanê be, wezîfe û kara, karê yanî erka îmanê û hîdayetê bi cih bîne. Ya vexwendina ber bi rêya Xweda ve bi cih bîne. Belê Quran dest û nigê wê tune ne, lê bi rê û rêbazê xwe ji bo ew kesên ku muteqî ne, kî ku berê xwe bidê hîdayeta xwe di wir de dibîne, destpêka sûretê Beqere de me vana dîtibûn, Huden lil muteqîn, yanî ji hîdayet e ji bo kesên ku teqwa wan heye. Em ê vegerin ser ew kê yanî çu kesî ji elemayên İslamê, alimên İslamê nexwe me em ê dîsa vegerin ser ew kê nexwe ji bona ku ew peyama pêxember aleyhî selatu weselam Muhammed aleyhî selatu weselam daîmî be divê mucize be û mucize bûye. Yanî ew jî çawa yî? Xwedê Teala di gelek ayetan de dibêje Ve în kuntum fî reybîn mîmma nezzelna ala ebdîna fe'tû bi sûretin mîn mîslihî wed'û şuhedâekum mîn dûnîllâhi în kuntum sadiqîn. Bi kurtasê me bêjin eger hûn bawer nakin digel şahidên xwe, digel ew alîkarên xwe yên dîtir giş xwe bidin hevdû mînak û mîsalekê Yeka mîna Quranê bînin bira bi wî awayê em bibêjin dawe diqede. Eger we kitêbeke, pirtûkeke mîna Qurana Ezîmuşşan hevgirtî, tokme anî dawe qediya ye, ne şer û pevçûn heye, ne hêrsbûn heye, em ê dev ji vê dawê berdin. Ew daw dikeve avê. Lê neanîne, nikarîbûne bînin û dê nikare bimîn we în kuntum fî reybî mîmma nezzelna ala abdîna fe'tû bî sûretîn mîn mîslîhî wed'û şuhedâekum min dûnîllâhî în kuntum sadiqîn fe în lem tef'elû eger ku nikare bikin we len tef'elû na hûn ê nikaribin bikin jî ev ne hedê we yanî Xwedê Teala hedekî ji wê dirê datîne hûn nikaribin bikin. Fettaqun nar elletî veqûduhen nas wel hicar hene xwe xwe ji agirekî ku şewata wê agir û kevirin xwe jê biparêzin. Yanî hem tehdîdeke îlahî heye hem em ê bêjin dibêje meydan ya we ye. Eger ku hûn teslîmê sîlaha xwe naspêrin, teslîm nakin, fermo kitêbek wek vê kitêba hanê bînin. Wek me got ulemayan di mucîzebûna Qur'ana pîroz de tu ew nekirine. Yani kesek nekete îxtilafê na ne mucîze ye. Hemû li ser wê mutefiq in. Lê gotine gelo ka ji kîja hêla xwe ve yan jî hêlên xwe ve mucîze ye. Mucîzebûna Qur'anê bi çi awayî ye? Li ser van nuqteyan em ê pênc xalên girîng ustad dadîne ber destê me. Divê hêlên îcazê Ya yekem ku ji îstiqbalê, ji dahatûyê, ji siberojê. Agahiyan dide. Gelek agahiyên Quranê ku dane hêj li heyata dinyayê derbarê wê de em ê bêjin mesela Gulîbetê Rûm derbarê wê de di sûretê Rûm de ku em ê bêjin dê Rûm erê vê gavê li hemberî dewleta Fursa têk çûne lê piştî çend sala dê xwe bidin hev û dê zewra wan bibin û ev yeka ha pêk tê wek hayê Xwedê Teala em bêjin ku agahî daye kesên bawermend. Ev yek ji wan e. Gelek bûyerê dîtir jî hene. Em ê bêjin mîsal, mîna ku mîsalekê dide ku dibêje her wekî wan kesên ku dema ku rewşa ew kesên nebawermend şerh dike derdikevin jorê û bêhna wan diçikê. Ê ne ew malumata hanê malumateke dahatûyê ye ya misteqbelê ye. Ji ber ku her ku tu derdikevî jor oksîjen kêm dibe, suyre gaza me bêjin a hilmgirtinê ku ji wê ji me re pêwîst e kêm dibe. Loma jî ku merev zehmet e ku tu hilmê bisîn her ku tu bi jor ve hildikêşî. Ê naxwe eger ku ew ne xaliqê kaînatê be û teknolojiyek were jî ji bo wê rojê malumeteke wiha destê însana de tune ye. Naxwe exbarên, em ê bêjin nûçeyên xeybî ne, yên dahatûyê ne, van ew dane. Yan jî em ê bêjin ma hûn gelo hûn ji xulqiyata me, ji çêkirina me hûn dikevin şikê? Na em ku em nikarin çêkin. Em ê çêkin heta serê tiliyê we, serê pêçiyê we jî em ê çêkin. Ê dawiyê em ê bêjin îsbat dibe ku di serê pêçiyê însan de, tiliyên însan de ew heye. Em ev Van elemetê ku li ewka li li pêçiya însan herî em ê bijin tilîka însan ya girdê ev tilîkên dîtir van xetên hanê xetên qederî ne her însanek ku nasnama wî ye. 6 milyar 7 milyar însan û ji zemanê Adem heta niha jî ya tu kesî ne wek ya yê dîtir e. Heta însanên mirovên cêwîk jî, cêwîkên yek hêkê jî dîsa wan xetên wan ên bedenî yên em ê bêjin destê wan ne wek hev de. Nexwe nasnameyek e. Ji me re em ê bêjin wê ew kê dike, wê nûçeya xeybî dide. Gelek hene bi vî awayî em ê bêjin behsa Ebû Leheb dike ku wê bi di wê kufra xwe de ewka wî em ê bêjin tê kirinê, hicwa wî tê kirinê wiha keza û li ser wê kufra xwe de hîna ku li heyatê hicwa wî tê kirinê bi heneka jî ve dikare biderewîne lê nikare biderewîne ji ber ku Xwedê Teala dizane ku dê neye îmanê yê ku pêşerojê dizane hayî wî ji siberojê heye van nûçeyana ji me re radigihîne loma ku tu nûçeyên ku derbarê siberojê de daye nehatine tekzîbkirinê bi dehan hene bi sedan hene. Belê. Yek jê me got ewa ku em ê bêjin hêla wê mucîzebûnê gelek nuqteyan de axbarên nûçeyên em ê bêjin dahatûyê dide û wisa jî dibe. Înna fetehna leke fethen mubîna me bêguman fetheke û aşîkar ji bo te vekir. Di hengameke wisa de ku ev ayet datê Ku misliman ji mislimabûna xwe dikevin şekê em ê bêjin. Yanî di îtîfaqiya di navbera em ê bin hevpeymana navbera ya yekem navbera muşrikan û qureyşiyan û em ê bêjin bawermendan, muhaciran û ensara de ku çêdibe gelekî li dijî mislimana xuya dike. Û Misliman ji vê hekê aciz in, li ber xwe dikevin, ka çima gelo wiha bû? Xwedê Teala di wê hengama ku xwe li ber xwe ketine, xwe qels, xwe têkçûyî dîtine, divê me fetheke bêguman em ê bêjin nesîbî te kir û piştî wê bi wexteke kurt heqîqet ku em ê bêjin Meke tê fethkirinê, rê li ber Mislimana vedibe bi wî awayî. Bi gelek hene. Em vê der çend nimûne me ew kirin. Yê duduya, di ayetên Quranê de tu tenaquz û texaluf em ê bên ku dijberî hev du bin, nakokî ku di navbera wan de hebin tune ye. Hev temam dikin, hev şerh dikin, yek bi kurtî behs dike, yek bi berfirehî behs dike, yek pirs e, yek bersîv e, lê tenaquz di navbera wan de tune ye. Yan jî em ê bêjin hin wek pêngavên qedexekirina hin tiştan e. Pêngav bi pêngav, em ê bên heta ku mirovan fêrî wê ewkê dike, bi wî awayî însanan fêrî em ê bêjin li gorî tedrîcî, li gor perwerdê, li gor edeba perwerdê însana yekser hema wisa naperçiqîne lê hêdî hêdî em bêjin mîsanê ew ayeta derbarê Araqê de ku çend cara de dadikeve di sê merhela de merhela dawî de ku tê te qedexekirinê ji binî de. Bi vî awayî gelek ew kene bi vê rewşê ne. Ya sisiya uslûba ku Qur'anê îxtiyar kiriye em ê bêjin di nava nesr û nezmê de ye. Ji alîkî bi taybet yên di serdema Mekkê de ayetên Mekkî ku em jê re dibêjin ku daketine tu wisa lê guhdarî tu dibêjî qey wek şi'rek e. Ew gotinê şairekî ne Xwedê Teala ew ne şair e. Yê ku lê guhdarî dikin em ê bêjin ji serekeyên muşrîkan divê wellahî em gelek cûreyên şi'rê nas dikin. Lê em ê bin ev ne ji receze nizanim çi û çi em ê bin ew cûreyên ku wê gavê meşhûr bûn ne yekê ji wana ye jî. Lê wek wê xuya dike lê ne ji wana yekê ye jî em ê bêjin. Lê gelekî ji wan xurttir xuya dike. Mere nikare Nazîreyekê ji wan re çêkir. Pir rehet xuya dike, lê tu nikarî teqlîdê wê jî bikî bi wî awayî ye. Îja ew uslûbeke ku ji bona edîbên wê rojê, hosteyên gotinê yên belagatê yên wê rojê ku şair bûn, ku fikra şi'rê, edebiyatê, hunerê li cem ereba hêj nuh wisa em ê bêjin şên dibû, geş dibû, Mejiyê wan taze wisa ku tarîxa heyata xwe giş bi şi'rê teqrîben ew dikirin. Di hifzê xwe de bûn. Di warê şi'rê de bi taybet ku ji bo wan rojana mirovên serkeftî şi'rên wan her sal te dî bi dîwarê Kabê ve daliqandin, hurmet ji em ê bên hostetiya vegotinê re kirin. Lê dema ku Quran datê êdî rewş diguhere. Yek ji wan edîbên hanê ku Lebîd e, keçika wî dema ku Quran datê divê êdî li hemberî ayetên Quranê tu hukmê şi'ra bavê min, helbesta bavê min nema, diçe bi destê xwe wê şi'rê ji dîwarê Kabeyê dadixîne. Divê êdî ew nebû. Êdî tu rûmeta vê şi'rê li hemberî belagat û fesahat û û î'caza Qur'anê tu mane jê re nema gotin gelekî xurtir e. Dîsa malûm e ew ayeta ku divê fesda' bîma tu'mer her wekî tu hatiye emirkirin bi wan bide sehkirinê festaqîm kema umirt em ê bêjin mes wek van ayetên wiha belîg ku yek ji wan edîbên hanê ku ew dike Dema dibihîze yekser diçe secdeyê. Jê re dibêjin çi bi te hat tu bû misliman gelo? Dibê na ez nebûme misliman lê belê ez li hemberî belagata vê gotina hanê ez çûm secdeyê yanî min nikarîbû xwe bigirtan hengî gotineke wiha ronak û wiha wecîz û wiha kurt û gelek maneyan û xurt ji aliyê gotinê gelekî xurt dibe tije hisiyat û tije mane zêdeyî qeweta însan e. Li ber belagata vê gotina hanê ez çûm secdeyê, min hurmet ji vê gotina hanê re kir. Ev îtirafa kesên ne misliman yanî. Dawiyê di nuqteya çaran de ev Qur'ana ku ji ku ku daketiye hatiye daxistinê û tê gotin ku gotina Xwedê Teala ye, ku wehye semawî ye, ji mirovekî wiha sadir dibe, perwerda wî tune ye. Heta xwendin û nivîsandina wî tune ye. Yani ne perwerde dîtiye, ne jî xwendin û nivîsandina wî zatê hanê tune ye, ummî ye. Ji xwendinê jî re, ji nivîsandinê re jî ummî ye. Ê baş e ji nişka de ew însanê ku ne nivîsandina wî heye û ne em ê bêjin xwendina wî heye û ne jî heta wê gavê em bêjin ku şi'rên ji xwe re çêkiribûn û çêkiribûn û di wê rojê pêvtir gihaştibe kemalê yek kesek Tu rîwayetê nikare bike ku Muhammed aleyhîsselatu weselam berî 40 saliya xwe tu şi'r hema çarînek hema wisa ew kiribe, nivîsandibe, gotibine çi gotineke xweş e, tiştekî wiha tune ye. Tiştê ku kirine em ê bêjin tê bi tefsîl tê te behskirinê ji ber girîngiya wî em ê bêjin bi şahidiya mirovên wê gavê bi tefsîl hatine behskirin lê çi kes Tu kes nebûye şahid ku Muhammed aleyhîsselatu weselam berî pêxemberiya xwe, berî 40 saliya xwe ku gotiye êdî ji min re wehyî daket, Xwedê Teala pêxemberî li min ferz kir, wî barê ha li min kir, êdî divê ez rêya tewhîdê, yekîtiya Xwedê Teala ji mirovan re bêjim, ew ayetên ku daketiye ji mirovan re êdî gotiye. Beriya wê tu şi'reke pêxember aleyhîsselam, tu gotineke wiha bi belî ku însan di heyretê de bimînin, tune ye. Ev jî tiştekî dîtir yanî bi serê xwe mucize ji nişka de dê mirov piştî 40 saliya xwe rojekê rabe dê êdî bibe hosteyekî gotinê wisa ku her gotineke wî zêrîn e. Her gotineke wî tu nikarî teqlîda wê bikî, tu nikarî nazîreyekê jêr bînî. Tu derbarê ilmnî wisa de xeber didî ku em ê bêjin taqeta mirovahiyê yan wê rojê ku di ser wê asta hanê re ye. Ê çawa çêdibe? Ne Muhammed aleyhîsselam fîzîk zanîbû, ne kîmya zanîbû, ne ilmê astronomiyê zanîbû, nizanîbû. Serê xwe tu ilmê vana yekê ji wana jî ser wan neêşandibû. Tenê ilmek zanîbû em ê bêjin ku ji emîntiya xwe ew jî em ê bêjin ticaret kiribû. Wekî dinê ku Pêxember aleyhîsselam tecrûbeyên xwe yên şexsî di warên zanista de Ta wê gavê kesek nizane. Lê çawa dibe ku ji nişka de radibe, wan gotinên ku dibêjin di hin ayetan ji wana de wisa mêbêjin wek dendikên hin zanista hin ilma hene ku mêbêjin tu dibêjî ev ya dibe ku wî ilmê hanê baş wisa zanibe ku ta karibe wê niweya hanê, wê xisûsiyeta wê qanûna ilmî ji me re re bêje. Eva tiştekî gelekî girîng yanî yekî ku temamê wî ilmê hanê bi baş nizanibe ne serkeftî be nikare em ê bêjin ji wî ilmê hanê agahiyê bide. Em ê bêjin behsa çêbûna pitikê di bedena dayikê de sefhe bi sefhe pêlik bi pêlik merhele bi merhele behs dike. Pêxember aleyhisselam ilmê tibê nexwendiye. Xilqiyeta kaînatê sefhe bi sefhe behs dike. Çêbûna însanî sefhe bi sefhe behs dike. Wiha keza. Di evana tev bi me nîşan didin ku evana ev gotinên ku daketine, ev ayetên ku daketine, ev Qur'ana ku daketiye zêdeyî taqeta vî mirovê ku em jê re ummî dibêjin. Ji nav ummeteke hem ummî ye û hem ew bi xwe jî ummî ye, ne xwendin ne nivîsandina wî tune ye. Bi vî awayî. Nuqteya çara, Wan ilmên ku daketin belkî me hinekî di nav wek mîsal behs kir ev ewgehanê, ew ilmên ku wisa daketine ku di wê kitêba hanê de ilmnî wisa hene ku zêdeyî taqeta beşeriyetê ya wê rojê ne. Ew tiştî wisa behs dike ku însaniyet negihaştiye wê asta hanê. Ji ilmê nefsê bigire, em ê bêjin psîkolojî bigire, ji ilmê astronomiyê bigire, nimûneyên wisa tê hene ê kîmyayê bigire. Gelek gelek ilm tê hene ê biyolojî wek me behsa pitikê kir, ew kê kir. Ilm nê wiha ku wê gavê yanî beşeriyet di tifûleta xwe de ye, hêj hayê wê tu tiştekî ji wana Tune ye. Hin munaqeşeyên îbtidaî têne kirinê çend unsûr û wiha keza, lê di nuqta ewkê de yanî wan nuqteyên ku Quranê îşaret kiriye, tiliya xwe daniye ser, ji wana gelekî dûr in. Ê ev jî nîşanî me dide ku yê ku van agahiyan dide me, Derbarê însan de, dinyayê de, kaînatê de, çêbûnê de, bedena me de wiha keza. Nefsa me de, çûnûhatina tiştên nefsa me de, xulqiyeta me, ser çêbûna awayê çêbûna me wiha keza. Gelek ewkê me hene, zimanê me heta mucîzebûna wan wiha keza. Zêdeyî Qaweta însaniyetê ya wê rojê ye, ji vê hêla xwe ya pêncemîn jî nîşan dide ku ev mucîze ye. Hale ji halê ku wî însanê hanê însanekî ummî be. Û van tiştên ku dibêjin jî ne zêdeyî qaweta wî, zêdeyî qaweta beşeriyetê teva bin. Temamê miroveyê ku negihaştibin wê astê, Tu û ne nuqteyek û du nuqte bûn. Ji her hêlî ve wan nuqteyên ku behs kiriye ew ke em ê bêjin tu ji ber em dijin Quran hem kitêbeke zikrê ye, hem kitêbeke fikrê ye, hem kitêbeke şerîetê ye, hem kitêbeke qanûnê ye wiha ke ez em ê bêjin biyologî ye û ew ke nimûneyê wan niweyê wan tê de heye. Yanî neke em bêjin ew kitêba sosyolojiyê wiha keza niweyê wana tê hene. Serdema têkçûna civaka wan bê bêjin pêşketina wan bi çi ser niga disekinin bi ser têk bi çi awayî têk diçin û em bibêjin hildiweşin. Evan ew kana kîte bi kîte ji me re hin nuqteyan de wisa behs kirine di hin nuqteya de wisa bi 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 nimûneyên kurt em ê bêjin hatiye behskirin ku wê gavê di ser taqeta însanê re bûye. Ev vê van tiştêk em dibêjin yanî Ev ne dawayên mucerred in, ne îdiayên ku ji bo xweşkirinê ne. Ê ku em ê bêjin hindikekî ewka wî heye, meraqa wî heye, ê ku em ê bêjin. Dibên ka gelo wisa ye, ne wisa ye. Fermo Quran li ber destê me ye û bi sedan zimana hatiye wergerandin. Helbet tercuma wê bi temi ji deha yekê jî maneyên wê nade, em ew jî em wê bêjin. Lê digel wê jî, digel wê jî ji serî de heta binî wisa pê dakevin, bixwînin bi çavê hikmetê, bi çavê muşterî yê kirîner ku em ê bêjin li lê binêrin, hûn ê bibînin ku çiqasa kitabeke fewqelade ye, çiqasa kitêbeke di ser sînorê însan re ye. Belê, hûn ê bi çavê xwe vê ewkê bibînin, ji xwe Quran Wekayê ku me gavka din jî got, ji ber ku mucîze ye, ji ber ku di destê pêxemberê axir zeman de ye, hêj hîdayeta ku ew qanûna ku hêj a rewa ew e, a ku derbas dibe, a ku em jê berpirsyar in ji hukmê wê, ji naveroka wê ew e. Hem ji aliyê meraqkirinê bala xwe bidinê û hem jî ji aliyê lipêçûnê yanî ev kitêba Xwedê Teala ka gelo çi dibêje ji me re? Bala xwe bidinê hûn ê di van nuqteyên hanê bi awayekî gelekî eşkere bigihêjin. Îcarê Xwedê Teala têgihaştina naveroka Quranê bike nesîbê me û bike nesîbê me ku em bi çavê xwe bibînin hinekî jî. Em tedî gişt dibêjin ê bawermend dibêjin Quran mucîze ye. Lê bi çi awayî mucîze ye? Ustad heta li Ew kê li ciyekî dîtir divê Quran bi 40 wecih li vê dira pênc nuqte da ber çavê me lê divê bi 40 hêlê xwe mucîze ye. Bêtir pêş de diçe wiha keza heqîqet wisa ye madem ku gotina Xwedê Teala ye di zahir de dişibihe sûretê gotina însan lê ji ber ku Xwedê Teala muxatabê Xwedê Teala însan e Mirov e, bi wî re dipeyive, heyata wî rojane tiştna jê dixwaze ya malbatî de tiştna jê dixwaze. Têkiliya wî kaînatê behs dike, dê bi wan gotinên, bi wan mîsal û meselên ku di navbera wan de têne zanîn, malûm in dê behs bike. Wan nuqteyan de bira em neyên xapandinê ji ber ku em ê bêjin dişibehe gotina însan lê Em ê bêjin dibe ku gelo şekek çêbe ku gotina însan be na naxêr ne wisa ye. Em ê bên Yûsuf aleyhîsselam jî tedî dişibihî însan lê dema ku em ê bêjin wan jinikên ku lome li Zuleyxayê kiribûn çav li rindiya wî ketin û sêvên qeşartinê digel kêra destê wan de bûn û Yûsuf aleyhîsselam derket hember wan Xwe ji bîr kirin, wan kêrên ku ji dêvla pê sêva biqeşêrin, êdî destê xwe birîn kirin, gotin haşa ev ya ne însan e, ev ya melekek e, ev ya melaîketek e, ferîşteyek e, ev ya. Bi wî awayî ca Quran jî di zahir de, di sûretê pêşî de we her wekî gotina însan e, gotina beşer xuya dike, Ji derve de wisa xuya dike, lê dema ku tu dadikevî kûrahiya wê ew maneya ku di xwe de hildigire, her wext ku diçe ku Quran ciwan dibe, tertir dibe, bêtir fêkiyên xwe pêşî me dike, însanên amî jî êdî fêkiyên wê, berhemên wê dibînin. Di van nuqtaya de meriv dibîne ku na berê erê ew di qalikê însan de ye, lê ew melekekî kerîm e, ew mucîze ye, Ew kelama Xwedê Teala ye. Dawiya wê nayê. Çiqasa zeman derbas bibe dê fêkiyê wê bêhtir bibe, dê bêhtir şaxên xwe berde, dê bêhtir guliyên xwe li alemê belav bike, însaniyetê di binê sîha wê de wê îstirhet bike û ji fêkiyên wê wê bêhtir mustefîd be, îstîfade bike. Înşeallahu Teala. Xwedê Teala îstîfadekirina me di vê meha pîroz ya Remezanê de ji Quranê bêhtir bike. Çavê hîkmetê, nerîna hîkmetê bike nesîbê me ku dibêje Xwedê Teala We men yu'tel hîkmete feqed utiye xeyren kesîra. Me hîkmet dabe kê, me xêreke gelekî mezin daye wî mirovê hanê. Xwedê Teala me ji vê mana hanê bide îstîfadekirin. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve selamun alel murselin. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahî ve Berekatuhu.